بەگانێ محمودی وەرە محمود بنێرە کانی مەروان بەلێکانی جزیرە برج و ئەیوان گەلۆ خوشاب لە کویە کانی ئاشوت ji paşa û ji mêran tevda bûn rût Hesên bek kanî elbaq kanî şînbo hemî wêran û kavil bûne îro We hev kuşt û we em kuştin li pê xwe Di nav Kurdan nemane şah û keyxwe Erê Hamid ji bin axê tu rabe Temaşake li bajarê xwe şabe Welatê me bi carek bûye kavil Ji xwe xurdê me Kurdan nanê gilgil Ewet bek rabe ser xwe ey begê baş Bi carek bûne begler ev qizilbaş Sera û şehr û eywan bûne wenda Li ser wan em dinalin rengê kunda Emîr e guh bidêre deng û halan Welatê me bi carek kirine talan Ji xwînê deşt û zozan tevda bûn sor Li çolan em dibazin deng û qurqur Hesen bek rabe ser xwe werbinêre Welatê me bi carek tevda zêre Belê îro dibin destê neyara Eman em rût û tazî û rengê mara Erê şêrbek bi carek rengê derwêş û paş mane Neyarên me çûne pêş Di destê şêx û axan em çi jîrin Ji lewma bêxwedan û pişt û mîrin